Vaye hat cejna biçûk, li hev hate xesû û bûk. Tê de tune keyd û kîn, derî vekin li dê û bav û li her kesî bikin silav. Îro cejn e, pir xweş e, her kes tê de bi kêf e û rûgeş e. Belê guhdarê hêja, guhdarê Hêvî FM, rêz û silav, gul û gulav em diyarî we dikin guhdarê Hêvî FM her dem û her gav cejna we pîroz be û her sal cejna we bi kêf û xweşî derbas be. Belê guhdarên menî hêja, guhdarên Hêvî FM, cejna we pîroz be. Ez Katya Osman û hevkara min Ciyan Îlhan bi we re ne di spêdiya Hêvî FM. Belê Katya û mêvanê me nî îro go li stûdyonê çar keçin xweşik û delal ta pêşî di programa spêdeya Hêvî FM. Hûn karin xwe ji me bidin naskirin? Hewlêr. Robîn. Solî. Selma. Hûn bi xêr hatin û cejna we pîroz dikin. We çi ji me re stranek xweş amade kiriye ji guhdarê Hêvî FM re? Bi destê hev bigirin. Temam em li we guhdar bikin. Bi destê hev bigirin, bi hev re em bilîzin, govend û gîranî hilberin bê ciwanî. Bi destê hev bigirin, bi hev re em bilîzin, govend û gîranî hilberin bê ciwanî. Bê def û bê zirneyan, bi stêran û dengbêjan. Bê def û bê zirneyan, bi stêran û dengbêjan. Bi destê hev bigirin, bi hev re em bilîzin. Bi destê hev bigirin, bi hev re em bilîzin. Em hemû digel we dest bidin em destê we ne kokî û ne xweşî rûna me qet ninav be. Em hemû digel we dest bidin em destê we ne kokî û ne xweşî rûna me qet ninav be. Em jî rojek weke we welat dibin birê we. Em jî rojek weke we welat dibin birê we. Bi destê hev bigirin bi hev re em bilîzin. Bi destê hev bigirin bi hev re em bilîzin. Govend û gêranî hilberin bi ciwanî. Bi destê hev bigirin bi hev re em bilîzin. Govend û gêranî hilberin bi ciwanî. Belê saet xweş, dengê we gelekî xweş bû û bi destê hev bigirin û eyda xwe bigerin jî ne? Belê em bên cem Hewlêr. Hewlêr te ji tu li muzîkê dixî ya tu bes strana dibêje? Muzîkê jî dixe, tu li çi dixe? Tembûr. Tembûr. Tu ji kengî fêrî tembûrê bûyî? Ev salik. Salik. Tu li ku didilime? Saz Music. Saz Music. Hewlêr ê wenî malê kê ektir şî ji ê malbata te bi piştgirtiya te girt? Gişa. Gişa. Belê tu li malê tu li tembûrê dixij ji ê malbata xwe re yan na? He. Tu gelekî li carê? Belê li Robîn tu jî li tembûrê dixî ya tu bes distrê? Bes distrê. Tu bes distrê? Tu ji kengî fêrî strana bûye? Mehek. Mehek. Baş e temam saet xweş. Kê malê ekter şîlo piştgiriya te girt û ji te re gote her bistrê? Giştika. Giştika. Kê fêrî fêrî strana kiriye? Hemû. Ê te fêrî strana dike. Li ku de? Saz Music. Li Saz Music. Kê Saz Music dersê we diwe? Saz Ciwan. Saz Ciwan, saeta wî xweş. Belê guhdarê me Robîn stranek te taybetî heye? Tê ji me re bistrê. Ka navê strana te çi ye? Ez bifirim. Ez bifirim. Ka kerem bik bistrê ji me re. spî me. Lê nar, lê lê nar. Ez befra çiyakê spî me. Lê lê nar, tu delalê. Dosta lawkê gundî me. Lê lê nar, lê lê nar. Dosta lawkê gundî me. Lê lê nar, tu delalê. Ez befra çiyakê sor im. Lê lê nar, lê lê nar. Ez befra çiyakê sor im. Lê lê nar, tu delalê. Dosta lawkê nehtor im. Lê lê nar, lê lê nar. Dosta lawkê nehtor im. Lê lê nar, tu delalê. Ez befrim, befrim, befrim. Lê lê nar, lê lê nar. Ez befrim, befrim, befrim. Lê lê nar, tu delalê. Ez befrim, befrim, befrim. Lê lê nar, lê lê nar. Ez befrim, befrim, befrim. Lê lê nar, tu delalê. Belê saet xweş Robîn, dengê te pir xweş bû. Robîn sefa çendayî? A şeşa cê hatî di medreseyê de. Her bijî ji te re. Belê guhdarên me em karin pêwendiyên me re bikin li Spêdiya Hêvî FM ser numara 429 566. Belê guhdarê me em li bendî we û telîfonê we nin û em ê ana herin cem keçikek xweşikî herî biçûk di nav we de ye. Navê na Solîn e. Solîn ka ez min pêş tu çila elimî strana? Kavêz kê te elimand strana li malê? Ez elîm li halê xwe. Te elimî li halê xwe tu li ber kî strana dibînî kî çi ser distrê li mal? Di bavê min carna distrê ez ji xwe teelim. Eywa bavê te stranê kê dibêje? Tu nas dikê bê stranê kê dibêje? Eywa diya te jî distrê? Nas dirê. Tu dirî cem kê xwe dielimînî strana? Cem sazî Yûsê. Û vê sibê te ev cilê xwe nî xwe şikil xwe kirin û baznê xwe û guharê xwe. Tu ji xwe re eydê geriya vê sibê? Strana te heye? Tu karî ji me strankê bêje? Temam. Strana navê strana te çi ye? Çûko. Çûko tamam. Kam lê guhdar bikin guhdarê hêvî FM. Çûko çûko safarî miştem nego secarî Çûko çûko safarî miştem nego secarî Vegere hêla hîl Vaye baran dibarî Çûko çûko safarî miştem nego secarî Çûko çûko safarî miştem nego secarî Vegere hêlîna xwe vaye baran dibarî Vaye baran dibarî. Îro berf û baran e, roja xewa giran e. Îro berf û baran e, roja xewa giran e. Agir bû kaçile ye, tim li dor wê seyran e. Tim li dor wê seyran e. Çûko çûko safarî, miştem nego secarî. Çûko çûko safarî, miştem nego secarî. Vegere hêlîna xwe, vaye baran dibarî. Vaye baran dibarî. Çûko veger hêlînê, guh ned qîr û nalînê. Çûko. Heger hêlînê guhnet qîr û nalînê Heger rokê bihar hat derkev ji bin kulînê Derkev ji bin kulînê. Çûko çûko sefarî mişter nego secarî Çûko çûko sefarî mişter nego secarî Vegere hêlîna xwe vaye baran dibarî Vaye baran dibarî. Çûkê li nav tehtika her bêcivîn darika Çûkê li nav tehtika her bêcivîn darika Hêlînik mû ava bik ji perîk û qirşika ji perîk û qirşika. Çûko çûko sefarî mişter nego secarî Çûko çûko sefarî mişter nego secarî Vegere hêlîna xwe vaye baran dibarî Vaye baran dibarî Çûko çûko sefarî mişter nego secarî Çûko çûko sefarî mişter nego secarî Vegere hêlîna xwe vaye baran dibarî Vaye baran dibarî. Belê saet xweş Solîn. Kêfa te ji çûkar tê Solîn? Çûkê te li mal heye wala na? Tune yî. Ji xwe çûkekî tê bîne. Saet xweş. Belê guhdarên me nî Hêvî FM û nikarin peywendiyê bi me re bikin ser numara 429 566. Hewlêr çawa yî? Cejna te pîroz be. Hewlêr te strana wek te ji me re got li tembûrê dixwe tu li strana jî dibêjî ne? Te stran te ji me re amade kiriye? A çi? Êdî bes e. Êdî bes e. Diyarî kê bike vê strana xweş? Diyarî hemû dayikê Kurda de. Belê Hewlêr tu sefa çenda ye? A şeşa. A şeşa cî hatî di medresê de? Telefonek bi me re heye? Em ê telefona xwe pêşî mê min re bê kî bi me re ye dûrakê me li Hewlêr vegerin. Belê elo. Sibav bixêr. Sibav bixêr. Cejna we pîroz be. Cejna te jî pîroz be. Em silavê germ li we û hemû karmendê Hêvî FM. Oy saet xweş. Û em spasiya van zarokê xweşik dikin. Oy saet xweş. Krîsê Kurda û em spasiya wan dikin bo van stranê xweş. Belê. Em hêvî li salê bê bi xêr û xweşî ser we tev da bi rewşek xweştir em cejna xwe tev da bi xeber pîroz bikin. Temam lê me nas nekiribe kî bi me re yê? Haystan Mustafa. Haystan Haystan cejna te jî pîroz be. Zîna Amir Murad û ez vir di di Hêvî FM ez cejna wî jî pîroz dikim a we tev da. Wey saet xweş cejna te jî gelekî pîroz be. Haystan gimbên piçkî ser cejnê îro te cejna xwe sibeha te çilo qedandiyî heta niha? Xwedê ez sibehê rabûm cejna tev da pîroz kir. Saet xweş. Û ez rabûm zarokê xwe karê karê zarokê xwe kir û me şekir da zaroka wek hemê wek dê teqlîda timî û karê sibehê lê mixabin em tev dizanin û cejn ana ne wek cejnê her sal in ev tiştê xemgîniyê li cem e lê dîsa jî me hewl da got çawa bi em hinekî rewşekî wek dê muxteliftir bidêne ji rojên din. Xweşiya wê ew bû ku zarok dihatin şekira xweşiya wê ew bû ku zarokê mûlo bi wan re didan distendin ev bû hinekî. Saeta we xweş xwe cejn cejna zarokê yê kêfa zarokê yê em karibin tişkî bigihînin va zaroka û em cejnkî xweş ji ware çêkin. Erê wela em hêvîn em karibin di rojê bê de di pêşa rojê de em wek dibê rojin xweştir zaroka re biemilînin ê xwe û ê xeynî xwe înşaellah di riya ragihandinê de di riya Hêvî FM de û di her riyê de înşaellah. Saet xweş cejna we tevayî pîroz be. Silavên li we tev da bimînin di xweşiyê de cejna we pîroz be. Saet xweş, saet xweş. Cejna te pîroz be. Gelekî bi xêr a we tev de. Belê guhdarê me em ê vegerin cem Hewlêr û strana gijmer amade kiriye em lê guhdar bikin. şoreşên. Hevalêm tev çûne wan tenê ez mame rûreşê. Sebra min li vir nayê dilê min ji bo çiyê nexweşê. Me girî dayê dayka min te ma himiz kirin. Êdî bes e lê dayê vayê ez diçim şoreşê. Hevalên tev çûne man tenê ez mame rûreşê. Sebra min li vir nayê dilê min ji bo çiyê nexweşê. Me girî dayê dayka min tema himiz li min. Ew şîn û şîn debe kul û kulîlkê zozanan. Ew ê azad bifere teyrê bazê wasê malan. Baran ser destên baran ser nergiz û ser şîlanan. Baran ser destên baran ser nergiz û ser şîlanan. Ew ê şîn û şîn debe kul û kulîlkê zozanan. Ew ê azad bifere teyrê bazê wasê malan. Baran ser destên baran ser nergiz û ser şîlanan. Baran ser destên baran ser nergiz û ser şîlanan. Serê dayê vaye ez diçim şoreşê. Hevalên tev çûne man tenê ez mame rûreşê. Sebra min li vir nayê dilê min ji bo çiyê nexweşê. Me girî dayê dayka min tema himiz dilê min veger. Belê Hewlêr gelek spas em cejna dayikê û bavê xwe hemû dikin. Ka çiya ka telefona min ê hazir vekî ye. Telefonê ku me re ye. Elo. Selam aleykum. Ve aleykum selam. Cejna we pîroz bî. Cejna te jî pîroz be. Dikare xwe bidin naskirin ji guhdarê Hêvî FM re? Sala Evdilkerîm Mela Ehmed Werê ye. Oy ehle û sehle ser her du çavan mamoste. Halê we yê eyda we a kêlîkê we jî pîroz be. Cejna te jî gelekî pîroz be. Ew mamosteyê wan. Belê. Zanê bira hebkî wan fêrî manê gotina bikin. Belê. Gelekî mamoste wan ne gelekî xurt e. Lehn dayê wan lê gelekî ew gotin mane nedayê wan. Zarok nizanin. Belê birêz zarok in, cibarên û ştegaliyên wana hîn kurtasî ji wan re divê. Wan fêrî wê bikin. Belê. Di sê nizanin bê dibên çi feqîr a. Belê. Jê fêm nakin gelekî jî. Temam vê astengê me bigînin mamosteyê wan inşallah. Belê eynî divê hûn bigînin wan jî. Temam anake me ji wan pirs bikin me nas bikin bê fêrî stranê xwe dibin yan na. Eywa ji ber bala min li wan bû gelekî fêrî gotina nebûn. Belê mamoste. Wan gelekî spasiya we teva dikin û Spasiya te jî dikin. Mesûd û Ela û bavê Fehed û bavê Laleş û çi kesên Me wan ji bîr kirî jî em hêvî ne gotinê me qusûra me efû bikin. Me qusûr tune adî tu guhdarê Hêvî FM re tu serbest î tu çi bixwazî dikarî bêje. Belê bes em gelekî diesifin ku eyda me bê av û bê kehrebe ye, dinya gelekî germ e û ev çêlîkana ji germa em dixwazin gelekî kêfê bikin di eyda xwe de, eyda zaroka ye. Belê kêf kêfa zaroka ye û ey cejna zaroka ye. Belê wala. Belê. Û em gelekî spasiya we dikin. Ez jî spasiya te dikin ser telefona te. Û em naxwazin rêgekî li êzû xwe bigirin. Belê. Gelekî bi xatirê we. Temam saet xweş û cejna we bi teva pîroz be. Ser serê me. Belê. Belê guhdarê me em bên Solîn û Hewlêr. Wek anakê telefon ji me re hat got belkî hûn fêrî stranê xwe nabin û ji wan zêde fêm nakin. Hûn stranê xwe fêm dikin yan na? Berê fêm dikin. Hûn hemû ştegaliyê wê nazanin bê çi ne. Belê guhdarê me keçê me xweşik in û jêhatî in û fêrî strana dibin û her wiha stranê xwe xweşik fêm dikin. Belê Katya, keçikek xweşikî delal hîna maye, navê Selwa ye. Selwa tu pêşî wexta tu meheda saz muzîk tu xwe dielîmîne strana yan tu xwe dielîmîne tembûrê? Xwe dielîmîne her du bes ekser şî ez xwe dielîmîne tembûrê. Tembûrê. Kê li malê te çi cand ku tu her ji xwe bi xwe bielîmînî strana? Bavê min û cam. Û kêfa te ji kîjan hunermendar tê tu dixwazî wek tu mezin bibî tu wek wa bistirê? Wek Mihemed Şêxo. Mihemed Şêxo te stranî na ezber kirine hafiz kirine? Dikare stranê ku ji me re bêje te tiştî ku wî amade kiriye? Na min amade nekirî min şekil amade kirî. Ê temam ka dikare guhdar min jî guhdar bikin. Min strana lê wisa amade kirî. Ê temam min strana Selwa guhdar bikin anha. Lê wisa tu min çi dikî derda li min zêde dikî birîna dilim vedikî emrê mayê talam dikî. Lê wisa tu min çi dikî derda li min zêde dikî birîna dilim vedikî emrê mayê talam dikî. Min got ez aşiqê te me heyrana wan çavên te me Yarê ji ber evîna te dilê min bi kul û xem e. Min got ez aşiqê te me heyrana wan çavên te me Yarê ji ber evîna te dilê min bi kul û xem e. Tu gulîz bilbilê te me tu zînî wez memê te me Heya sax bim li dinyayê tu ya min î wezê te me Tu gulîz bilbilê te me tu zînî wez memê te me Heya sax bim li dinyayê tu ya min î wezê te me Tu ya min î wezê te me. Pir dixwazim tu ya min bî şahiya bi dilê min bî her û her bi min re dijî hevala jiyana min bî. Pir dixwazim tu ya min bî şahiya bi dilê min bî her û her bi min re dijî hevala jiyana min bî. Tu gulîz bilbilê te me tu zînî wez memê te me heya sax bim li dinyayê tu ya min î wezê te me. Tu gulîz bilbilê te me tu zînî wez memê te me heya sax bim li dinyayê tu ya min î wezê te me tu ya min î wezê te me. Spas Selwa. Selwa dixwaze vê stranê diyarî kê bike? Diyarî her kesî ku cîhanê de. Tamam. Belê guhdarê me me careke dibêjin hûn karin ser van numara li me bigerin 429 566. Ka ana hevkarê Mesûd telefoneke amade ye? Elo. Elo. Serçava kerem be. Serçava. Cejna we pîroz be. Cejna te jî pîroz be û hem. Çawa ye? Walla sax be elhamdulillah. Hûn çawa ne? Walla elhamdulillah tu sax û Rabbî. Îşê we çawa ye? Cejna we û Qamişlo çawa ye? Înşallah baş e. Walla elhamdulillah gelekî xweş e. Înşallah hesar kêf û xweşî be. Sax û Rabbî înşallah ser tevayî Kurda derbas bi xweşî. Sax bi Rabbî. Ca Cûdî ji Amûdê bi te re me. Serçava ehle û sehla can Cûdî. Daxwazê te çi hene ji ser ev zarok ji ser strên? Bi rastî dengê wan pir xweş e û zarokên gelkî Weke ji te re bêjim mewahibê wan xurt in yanî li gora me guhdarî kir. Saeta wan xweş ser van strana û ser vê karê gi dikin. Înşallah serkeftin ji gişa re. Sax Rebbî. Serkeftin ji hemû zarokar û ku hemû bibin wek va bibin mînak ji we re. Sax Rebbî. Bi rastî cîlê ana giş berê xwe didin musîqa û strana û karekî gelkî baş ji wan re. Belê. Em serkeftinê ji gişar dixwazin û bi kêf û xweşî ji zaroka gişar dixwazin û înşallah cejnên bê xweştir ji wan re bê, rojên xweş bi ser wan derbas bin. Belê Diya Cûdî gelek spas bo telefona te û cejna te pîroz be. Ewe jî pîroz be înşallah cejna hemû kurdê me û welatî Sûrî gişî jî ez cejna gişa pîroz dikim û kêf û xweşî ser me gişa derbas be. Ev salên xweştir ê bên. Gelek spas Şa Cûdî. Em karin em diyarî xwe me bişînin? Kerem bik. Em diyarî bajarê Amûdê gişî dikim tevayî û bajarê Qamişlo gişa û Kurd û Kurdistanê gişî jî û diyarîk bi taybet ji Hêvî FM re jî. Spas gelek spas. Sax Rebbî saeta we xweş. A te xweştir û em cejna hemû kesê pîroz dikin. Sax Rebbî saeta we xweş. Serçava oxir be. Belê guhdarê me ana em ê em dixwazin emrê van zaroka zanibin. Selo emrê te çi qasê ye? 13. Solîn. 8. Rovîn. 12. Hewlêr. 12. Belê Solîn ev cilê xweşê kê ji te kirîne? Cam. Ca te kirî. Hewlêr. Kêfa te ji kîja hunermend girtê? Mihemed Şêxo. Mihemed Şêxo. Kêfa te stranê wir tên? Belê. Belê guhdarê me ana telefonek hazir e. Elo. Elo. Serçava. Siba we bi xêr. Serçava ehle û sehla. Siba te jî bi xêr. Cejna we pîroz be. Cejna te jî pîroz be. Ronak bi we re ye. Serçava ehle û sehla Ronak. Çawa ye? Serçava. Cejna te pîroz be. A te jî pîroz be. Taşiya çawa ye cejna te pîroz be. Ew jî wa cejna te pîroz be. Înşallah her sal kêfê xweşî be. Cejna wan zarokê xweşikî bi we re pîroz be. A te jî pîroz be. Selwa jî bi we re ye. A Selwa amade ye. Cejna te pîroz be Selwa. Ronak cejna te pîroz dike Selwa. Ew jî cejna te pîroz. Kerem bik Ronak. Baş e ez dixwazim spasiya we bikim. Bi rastî programa we pir xweş e û ez Cejna hemû karmendên Hêvî FM dikim, bi taybet mamoste Amir û ser kontrolê mamoste Mesûd û Hesan ez cejna wan jî pîroz dikim û cejna we teva û ez bi hêvî me hûn cejnik xweş derbas kin. Saeta we xweş. Spas. A te xweştir em jî cejna we pîroz dikin. Gelek spas. Belê zor spas. Belê zarokno. Hûn karin ji me re bêjin vê sibê hûn çiqasî geriyan heta hûn giyan vir? We cejna xwe kir vê sibê? Hûn çûn kur we cejna dayikê û bavkê xwe kirin, çûn mala kalkê xwe. Hewlêr, te cejna kê kir pêşî ewlad ji xew rabû? Dê aca xwe, bavê xwe û a ehlê xwe. A ehlê xwe bi tevayî. Belê saet xweş. Robîn te cejna kê pîroz kir destpêkê de? Ca cam û bavê min û ehlê min. Û tu Selîm? Cam û bavê min û ehlê min. Û tu Selwa? Cam û bavê min. Ca te û bavê te saet xweş. Cejn îro xweş bû Selwa? Gelkî xweş bû. Hûn çûn mala malbatên xwe wala hûn cî de hatin stûdyo? Na, hûn em rasta hatin stûdyo û bes şareyê hûn û zarok hebûn xweş bû. Zarok hebûn xweş bû. Solîn hevalê te li taxa giriyan, şara ji xwe giriyan şekiliyana. Tê bi war bikir ana kê çima? Namaste bra. Namaste bra tê çima hebîbî? Cejn xweş e, cejn yek ji xwe re digere, yek dire cem malbatê xwe, yek ji xwe re şekira dicivîne. Min e dawiya rojê min e bê şekirê kê ev teşî gelekî ne. Ti Robîn ti cejna kê bike bi riya Hêvî FM re dixwaze silavê xwe bigihînî kê? Me kalkê xwe cê xwe bar. Belê saet xweş û tu Hewlêr? Ez cejna hemû gela dikim. Hemû gela. Wey saet xweş be. Belê guhdarên me, mêvanên me ji me re straneke xweş amade kirine ê her car bi hev re bistrên. Û nê strana çi amade kirî Selwa? Newroza serê salê. Newroza serê salê. Kerem bikin ji guhdarê Hêvî FM re. Newroza serê salê 21 Adarê Newroza serê salê 21 Adarê Ew cejna me Kurda ye pîroz û pir buha ye Ew cejna me Kurda ye pîroz û pir buha ye Newroza serê salê 21 Adarê Newroza serê salê 21 Adarê Ew cejna me Kurda ye pîroz û pir buha ye Ew cejna me Kurda ye pîroz û pir buha ye. Her sal hûn agir pêxin li dora wê bilîzin. Her sal hûn agir pêxin li dora wê bilîzin. Ew cejna me Kurda ye pîroz û pir buha ye. Ew cejna me Kurda ye pîroz û pir buha ye. Newroza serê salê 21 Adarê. Newroza serê salê 21 Adarê. Ew cejna me Kurda ye pîroz û pir buha ye. Ew cejna me Kurda ye pîroz û pir buha ye. Lê xwe kincêlên delal hev pîroz kin wek heval. Lê xwe kincêlên delal hev pîroz kin wek heval. Ew cejna me Kurda ye pîroz û pir buha ye. Ew cejna me Kurda ye pîroz û pir buha ye. Newroza serê salê 21 Adarê. Newroza serê salê 21 Adarê. Ew cejna me Kurda ye pîroz û pir buha ye. Ew cejna me Kurda ye pîroz û pir buha ye. Belê saet xweş. Mêvanê me nî delal anakê Selwa. Piştî tu ji vir xelas bike tê here cejna kê pîroz bike? Cejna ehlê xwe gişa û ez ê hem eyda we gişa. Eyda gişa pîroz bike. Tê pêşî here mala kê? Mala xeltîka xwe. Mala xeltîka xwe saet xweş. Tê Solîn tê here cejna kê pîroz bike ana piştî tu ji vir xelas bike? Welî ez ê herim mala malê. Tu herim malê dûra kê? Dûra mala kalkê xwe. Mala kalkê xwe. Û tu nar cem hevalê xwe? Hevalê te li ê kuê de ne? Li nefsa nêzîkî mala te in cîran in wele piçikî malê wa dûr hene? Cîran in. Cîran in. Tê cejna gişa pîroz bike. Û piştî wêna tê her mala kê? Mala xaltîka xwe. Mala xaltîka xwe û saet xweş. Û tê Robîn? Tê cejna kê pîroz bike piştî tu ji vir derkeve? Cejna Hevalê xwe na pîroz bikim cejna ehlê xwe. Belê saet xweş. Belê Hewlêr. Tê cejna kê pîroz bike ana piştî te here? Cejna mala kalkê xwe. Mala kalkê xwe. Hûn vê sibê saet çend rabûne? Saet çend rabû Hewlêr? Heşt. Û te Robîn? Erê heşt. Heşt rabûne. Hûn îro êvarê narin Muntezah yan Melahî ji xwe re bigerin? Belê. Hûn ê herin, hûn ê her çar herin. Ê komê hûn ê herin ya hevalên wan de jî hene. Hevalê min dijî hene. Hevalê wan dijî hene. Wexta hûn dirin ji xwe dielîmînin muzîkê û strana hevalê we hene? Dixwazin bibin muelîma we? Hûn vê sibê ana hûn piştî hûn herin ca hûn ji xwe re eyda xwe bikin û ji xwe re eydê bigerin ne? Belê mêvanê me nî delal min bihîst we stranek pir xweş yekî dijî amade kirî li guhdarê Hêvî FM re. Belê? A çi ye? Zimanê Kurdî. Zimanê Kurdî zimanê kê ye? Ê me ye. Zimanê me ye. Her bijî ji te re. Ka em lo guhdar bikin? Dest pê kin kerem kin. Xeml û rewş e, şêrîn û xweş e, şêrîn û xweş e zimanê Kurdî. Bi xweş awaz e, latîf û naz e, latîf û naz e zimanê Kurdî. Bi xeml û rewş e, şêrîn û xweş e, şêrîn û xweş e zimanê Kurdî. Bi xweş awaz e, latîf û naz e, latîf û naz e zimanê Kurdî. Beyta Feqî ye, Kubra Xanî ye, Kubra Xanî ye zimanê Kurdî. Beyta Feqî ye, Kubra Xanî ye, Kubra Xanî ye zimanê Kurdî. Bi xeml û rewş e, şêrîn û xweş e, şêrîn û xweş e zimanê Kurdî. Bi xweş awaz e, latîf û naz e, latîf û naz e zimanê Kurdî. Qewqe çiyan e, kubra teyran e, kubra teyran e zimanê Kurdî. Qewqe çiyan e, kubra teyran e, kubra teyran e zimanê Kurdî. Bi xeml û rewş e, şêrîn û xweş e, şêrîn û xweş e zimanê Kurdî. Bi xweş awaz e, latîf û naz e, latîf û naz e zimanê Kurdî. Bi xeml û rewş e, şêrîn û xweş e, şêrîn û xweş e zimanê Kurdî. Bi xweş awaz e, latîf û naz e, latîf û naz e zimanê Kurdî. Belê, latîf û naz e û pir şêrîn e zimanê Kurdî wek her çar keçin şêrîn li gel me ne li stûdyo. Lê belê jiyan telefûnek li gel me ye. Kerem bik elo. Elo, silav bixêr. Siba te jî bixêr. Cejna te pîroz be Jiyan. Cejna te jî pîroz be Eyşe. Sax bi Rabbî, tu çawa yî? Sax bi, çawa yî? Wela elhemdulillah sax bi Rabbî. Daxwaziya te çi heye? Xwedê daxwaziya me ez cejna malbata xwe pîroz dikim û ez cejna cejna kadrê Hêvî FM jî pîroz dikim. Spas. Û bi taybetî cejna te jî pîroz dikim. Spas. Û ez cejna zilamê xwe Sipon jî pîroz dikim. Em jî cejna wî pîroz dikin. Gelek spas. Ser çawa. Belê zarokno xweşikno dengê we gelekî xweş bû vê strana dawî. Ana bernama me bi dawî hat saeta me qediya ya Sipediya Hêvî lê gel me bin bi saeteke din bi hunermendên nû û bi zarokne xweşikne nû em ê bi we re berdewam bin bi hersî rojê cejnê. Mêvanê me nî delal ê straneke dawî di ji me re bêjin bi dengê xwe nî xweş. We çi stran li we ji me re amade kiriye bi dawiya bernameyê de? Welat. Welat. Bi kî strana welat hûn ê diyarî kê bikin? Selwa? Diyarê diyarê cîhanê gişî be. Cîhanê gişî be saet xweş. Te Solîn te strana welat diyarî kê bike? Welatê xwe. Welatê xwe sax be saet xweş be. Robîn? Diyarî cîhanê gişî bikim. Diyarî cîhanê saet xweş. Hewlêr? Ez ê diyarî gelê xwe yê Kurda gişa bikim. Tamam saet xweş. Belê guhdarên me nê hêja û delal guhdarên Hêvî FM em giyan dawiya programa me nê saeta ewil ji spêdiya Hêvî û em ê bi strana her çar keçê şêrîn ya firqa Sazî Music em ê bernama xwe bi dawî bikin û herdem û bimînin kêf û xweşiyê de û cejna we pîroz be. Cejna we pîroz be. Welat, welat, pêşeyî welat, taca cîhanê xemla rojhilat. Welat, welat, pêşeyî welat, taca cîhanê xemla rojhilat. Tev petrol û kan û darê zirzewat, lê navte xabûr Dicla û Ferat. Welat, welat, pir şêrîn welat, taca cîhanê xemla rojhilat. Welat, welat, pir şêrîn welat, taca cîhanê xemla rojhilat. Tev petrol û kan darê zirzewat, lê navte xabûr Dicla û Ferat. Di nav te de hene bajarên bîşan, yek waş û kanî paytextê mîtan. Di nav te de hene bajarên bîşan, yek waş û kanî paytextê mîtan. Yek ji Amed e paytextê Mîdya, yek darê Ekmîn ferman û berat. Welat welat pir şêrîn welat, taca cîhanê xemla rojhilat. Welat welat pir şêrîn welat, taca cîhanê xemla rojhilat. Tev petrol û kan darê zirzewat, lê nefte xabûr Dîcle û Ferat. Ji nav te rabûn keyxanên bilind, wek ey Xesrewî restem çend û çend. Ji nav te rabûn keyxanên bilind, wek ey Xesrewî restem çend û çend. Wan ferman kirin ta Yunan û Hind, wan ava kirin pir birc û kelat. Welat welat pir şêrîn welat, taca cîhanê xemla rojhilat. Welat welat pir şêrîn welat, taca cîhanê xemla rojhilat. Tev petrol û kan darê zirzewat, lê navte xabûr Dîcle û Ferat. Ew dîlawerna lawê te kurd bûn, gelek jêhatî min xas û med bûn. Ew dîlawerna lawê te kurd bûn, gelek. Tev jêhatî mêrxas û merdbûn. Xwedan serbaz bûn, xortêz û cerg bûn. Dijmin ji dest wan tev dema serman. Hey welat welat, pir şêrîn welat. Taca cîhanê, xemla rojhilat. Tev petrol û kanî û darê zirzewat. Lê nav te xabûn Dicla û Ferat. Nebiyê te ketin bin destê neyar, êdî bû hicber birçî û hejar. Nebiyê te ketin bin destê neyar, êdî bû hicber birçî û hejar. Gel tev serbest bûn em Kurd man bêwar, em bê behar man dema me nehat. Hey welat welat, pir şêrîn welat, taca cîhanê, xemla rojhilat, tev petrol û kanî û darê.